Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûre-i Maîde ayeta 14 Xaliqê alemê wiha dibêje, Ve minellezîne qalû înna nesara Ji wan kesê ku navê xwe danîbûn nesara yanê ew ne nesara ne wan navê xwe danîbûn nesara yanê çawa nesara wan digot em alîkarê dînê Xweda ne çawa Hezretî Îsa dibêje men ensarî Illahî qalel hewariyûne nehnu ensarullahî Got, Kî alîkariya min dike li ser vî teblîxa vî dînî, dînê Xweda kî alîkariya min dike? Hewariya ew çax gotine, Nehnu ensarullah, em ensarê Xweda ne, em alîkarê te û ser dînê Xweda ne. Îja Xweda dibê ji wan kesê ku ji xwe digotin Nesara, exezna mîsaqehum, me soz ji wan stand, me soz ji wan stand, ema fenesû hezzan ma zukirû bîhî, wan jî ji bîr kir parekî Ji wî, ji wê yanî ew bîrxistina wan a ji Xweda û qanûnê Xweda û dînê Xweda ku hatibûn bi bîrxistin, bi bîra wan hatibû xistin, pêxembera ji wan a got, Ev vana çawa kirin? Vana para xwe ji vê mazûkîrûbîhî, ev tiştê ku hatibûn pê tezkîrkirin, hatibûn pê weezkirin, wan ji bîr kir. A piştî ku wisa kirin, yanî wextê ku meriv dînê Xweda ji bîr bike, meriv bavê pişt xwe ana di heqê me de jî ev ya gêçellî ye. Dibê çi Xwedayê Teala dibê feexreyna beynehum el-edawete. Me neyartiyê avête nava wan, evet. Feexreyna beynehum el-edawete wel-begdae îla yewmil qiyametî. Yanî me me kuruklemiş kir yanî me wisa elevlemiş kir di nava wan de, di nava wan de neyartiyê û kînê heta roja qiyametê evana neyartiya hev dikin û neyarê hev in. Evet. Wesewfe yunebbi'uhum Allahu bima kanu yesne'un. Ji niha û pêva jî wê Xaliqê alemê tiştê ku kirine ew ê ji wan re bibêje, ew ê ew ê wan bi wan bide xeberdarkirin, we av ya kiriye, av ya kiriye. Ji roja qiyametê wê Rebbê alemê hesabê wî jî ji wan pirse, Ya ehlel kîtabî, ey gelî ehlê kîtaba, yanî ku Yehûdî û Xiristiyan in, Qed caekum resûluna yubeyyinu lekum kethîra mimma kuntum tuxfûne. Qed caekum resûluna, Resûlê me ku Hezretî Muhammed aleyhîsselam hatiye bal we va, yubeyyinu lekum, beyan dike ji we re, kesîra ma kuntum tuxfûne. Pirrê wan hukm û ehkamê ku hûn diveşêrin, ji ewsafê pêxember, ji ayetê recmê û van tiştê ku li gorî hewa we nînin, we di hukm û ehkamê Tewrat û Încîlê de hûn diveşêrin, Rebbê alemê çawa dike? Rebbê alemê evana ji pêxemberê xwe re dibêje, pêxember jî van tişta dide beyankirin ji we re. Ama we ya'fu an kesîrin. Ama pirrî jî yanî li serê es geçmiş dike, çavê xwe jê digire derbas dibe, îhtîyac pê tune be naveje. Ama evê ku îhtîyac pê çê dibe kesinlikle ewan dibêje, Qed caekum minallahî nûrun. Muheqiq hatiye ji teref Xweda de nûr e, ronkayîkî ku Quran e û we kitabê mubînun, kitabeka ku hukm û ehkamê Xweda tê de beyan in. Yehdî bihillahu men ittebe'a ridwanehu. Xweda hîdayet dike bi vê Quranê kî men ittebe'a ridwanehu ê ku min tabi'ê razîbûna Xwedê subile selamî wan hîdayet dike jî bar rêya rast ve rêya selametiyê ve rêya barişê ve rêya selametiya dîn û dinyayê tev ku tê de heye we yuxricum mine zulumati ile nûrî wan derdixe ji tarîtiyê bi bal ronkayiyê ve ev kîtab ev Quran wisa ye biîznihî bi îzna Xweda. Belê. We yehdîhim îlâ sirâtin musteqîm, wan hîdayet dike bal rêyeka musteqîm va. Leqed keferellezîne qalû innallâhe huvel mesîhû. Muheqeq wan kesê ku dibêjin Îsa Xweda ye, Xweda Îsa ye yanî ew kafir bûne. Leqed keferellezîne, muheqeq kafir bûne. Ev evê weko qalû dibêjin innallâhe huvel mesîhû. Xweda Mesîh e. Mesîh ibn Meryem anî Mesîh Mesîh ibn Meryem ku dibên Xweda ye û kafir bûne. Qul femen yemliku minallahi şeyen în arade en yuhlikel Mesîh ibn Meryeme we ummehu we men fil erd cemî'a. Ji wan re bêje ka ew kî ye ku wê ji Xweda tiştekî bimilkîne yanê ew ê bibe engel ji Xweda în arade en yuhlikel Mesîh ibn Meryeme we ummehu. Eger Xweda bixwaze Îsayê kurê Meryem û diya wî bibe hîlakê kî heye ku li yanî ji Xweda kare tiştekî bimilkîne ku bibe engel ji vê hîlaka wan ra û yanî bibe engelê ji ewka Xweda? Ku eger gerçekten vana Xweda ne, Xweda wextê ku bixwaze wan bibe hîlakê gere evana neyêlin. Ama evana nikarin, nikarin bibin engel. Ha, Xuda bixwaze Îsayê kurê Meryem û diya wî û we men fîl erdî û evê di erdê de ji tev wan bibe hîlakê cemî'en temamî. Temamî bibe hîlakê. Yanê çawa Xuda evê ser riyê erdê sax dibe hîlakê, Îsa û diya wî jî dibe hîlakê ew jî wek hev mexlûq in, ne Xuda ne yanî ha. Ne Xuda ne, hûn şaş in, hûn yanliş in. Welîllahî milkus semawatî wel erdî. Ji Xweda re ye milkiyeta asîman û erdê. Tevê Xweda ye. Îsa û diya xwe jî ew jî ji ma fî semawatî wel erdê ne ew jî milkê Xweda ne. We ma beynehuma di navbeyna asîman û erdê de jî. Yexluqu ma yeşa Xweda çi bixwaze de xulqkirin. Wellahu ala kulli şeyin qedîr Xweda quwet û qudreta wî raserê her tiştî ye. We qalet el-yehudu wen-nesara nehnu ebnaullahi we ehibbauhu Dibê Yehûdî û Xiristiyana digotin em çi ne? Em zariyê Xweda ne û we ehîba û em dostê Xweda ne. Yanê yanê em em zariyê Xweda ne derke yanê em em jî etbaê zariyê Xweda ne ku dibên em etbaê Îsa ne û Îsa ji kurê Xwedê ye a loma bi wê destê dibê çi? Dibê ebnaullahî. Çawa şewra sultanekî dibên em zariyê sultan in, em etbaê sultan in, em em pêgirtiyê sultan in evana jî dibên çi? Nehnu ebnaullahî we ehîbau. Em zarûyê Xweda û dostê Xweda ne. A, yanî ku em ew in, îndî Xweda ji xwe me nade ezabdanê. Em, yanî her tişt ji bûna xatirê me hatiye xulqkirin. Yanî em çawa dibên heywan ji bo me hatine xulqkirin, ew dibên ji xeyrî me beşer jî ji bo me hatine xulqkirin. Tev di xizmeta me de ne, tev xizmetçiyê me ne. Tu şûncê wan ewqas xerab e. Qul dibêje ji wan re, Felîme yu'ezzibukum bizunûbikum, Eger ku win ji cinsê Yanî win ji zariyê Xweda bin, win ji cinsê Xweda ne. Ha win ji cinsê Xweda bin, Xweda çawa Xweda xwe nade ezabdan, gere we jî nede ezabdan. Ema Xweda çima bi guneyê we we dide ezabdan? Felîme yu'ezîbukum bizunûbîkum, Xweda bi guneyê we çima we dide ezabdan? A piştî ku wisa ye, bel entum beşerun mimmen xeleqe. Belkî hûn jî hinkî beşerê ji van beşerê ji beşera ku Xweda wan xulq kiriye. Yexfîru lîmen yeşa, Xweda kê bixwaze dixefirîne, evet, we yu'ezîbu men yeşa, û Xweda kê bixwaze jî dide ezabdanê. Welîllahî milkus semawatî wel erdî, milkiyeta asîman û erdê tekrar ê Xweda ye, we ma beynehuma û di navbeyna wan de, we îleyhîl mesîr, û veger jî îlla bi bal Xweda ve ye. Evet. Ya ehlel kîtabî, Ey gelî ehlê kîtabe, qed caekum resûluna yubeyyinu lekum ala fetretin minel rusulî. Hatiye bal we ve resûlekî me ku beyan dike ji we re li ser li ser donemekî, li ser zemanekî ku bêpêxemberîtî çêbûbû di navbeyna Hezretî Îsa û di navbeyna pêxember de aleyhisselam. Ama di ara wan de jî ê ku pêxember divê hatine hene. Ama yanî donemekî, arayekî, arayekî ku bê pêxember mane, ku bê pêxember mane piştî vê pê pêxemberîtiya wan Xwedayê Teala tekrar rabiye ji wan re çi kiriye? Ji wan re pêxember şandiye. Me pêxemberê xwe ji we re şande li ser donemeka ku bê pêxemberîtî mabû. Îhtiyaciyê we pêxembera çêbûbû, me rabû çawa kir? Me ji we re pêxembera şand. En teqûlû ma caena ku hûn bibêjin en teqûlû ma caena min beşîrîn wela nezîrîn. Ne ji me re yekî ku mizgînê bida me bi cennetê û ne yekî ku me bitirsanda cehennemê ji me re natibû. Ji bo ku hûn tiştekî ewa nebêjin, me rabû çawa kir? Me rabû ji we re pêxemberek şand. Feqet caekum beşîrun we nezîrun. Ji we re hem evê ku mizgînê bide we hem we bitirsîne. Xweda dibêje min min şande ku Hezretî Muhammed e. Wallahu ala kulli şeyin qedîr. Xwedayê Teala ye her quwet û qudreta wî raserê her tiştî ye. Ve iz qale Allahu Musa li qewmihi. Ve iz qale Musa li qewmihi pardon. Wextê ku Musa ji qewmê xwe re got, Ya qewmî, uzkurû nî'metallahi aleykum. Di bîra xwe bînin van nî'metê Xweda li ser we. Îz ceale fîkum enbîyaen. Xweda pê di di nava Benû Îsraîliya de, di nava we de, ha ku qewmê Mûsa ne, Xweda pêxembera çêkiriye, we cealekum milûken, we gerandiye milûka, bi qasî pêxembera milûk jî ji wan hebûne, wekî Suleyman û wekî Dawûd û wesaîre, îz ceale fîkum enbiyan we ceale we cealekum milûken, we gerande milûk, we atakum ma lem yu'tî eheden minel alemîn, Xweda da we bi qasî ku di alemê de nedabû tu kesî da we. A, Ya qewmî idxulû l erdel muqeddesete. Ya qewmî, ey qewmê min idxulû, Xuda dibêje, idxulû el erdel muqeddesete. Herin bikin vî erdê muqeddes herin Qudsê. Elletî keteballahu lekum. Evî erdê ku Xweda ji we re ferz kiriye gotiye ew erdê we ye herin wê derê. Wela terteddû, hûn murted nebin, li pişt xwe nefetilin, ela edbarîkum, li pişt xwe, fetenqelibû xasirîn, hûn bigerin ji xesarkira, nefetilin herin. Qalû, wan got, ya Mûsa, înne fîha qewmen cebbarîne, li Quds ev erdê muqedes de qewmekî ku cebbar e, hinek dibêjin emlaq bûne, hinek jî dibêjin ev qewmê ku li wê derê ye, menê. Wallahu alem wisa bûne yanî ya emalîqe bûne emalîqe însanê wisa girê qirase bûne û li Qudsê bûne. Ve inna len nedxulaha em kesîn likî li daxilî Qudsê nabin heta yexrucû mînha heta ku vana jê derneyên. Heta van emalîqa jê derneyên em naçin Qudsê nakevin êkê. Fe in yexrucû mînha fe inna daxilûn eger ew jê derên em ê herin. Em ji tirsa wan nikarin herin em bi wan nikarin. Qale reculanî Qale reculanî Minellezîne yexafûne a di meriva ku yek ji wan jî dibê Kalî be yek Yûşe e. Evana di nava wan qewmê ku îmanê bi Mûsa anîbûn di heba go ew wanê kesê ku ji xwe ditirsiyan go yexafûne en'amallahu eleyhima udxulû eleyhimil bab qale reculanî minellezîne yexafûne yexafûne En'amallahu aleyhime dxulû aleyhimil babe. Ku Xweda nîmet kiribû li ser van herdiyan. Yanî ku nîmet, nîmet, Xweda nîmet kiribû li ser wan bi îmanê, a udxulû aleyhim el babe. Digot ji di derî da, di derê ciyê ku hûn diçin di derê da daxil bibin, feîza dexeltumûhû, Wextê ku di wê de re daxil bibin, feînnekum xalîbûne, yanî tev hev re wisa a di wî derî de daxil bibin, feînnekum xalîbûne, hûn ê xalib werin. We elellahî felyet we elellahî fetewekkelû, hûn tewekkula xwe bidin ser Xweda, în kuntum mu'minîn, eger ku hûn dibin ji mu'minan. Qalû ya Mûsa înna len nedxula ebeda. Gotin, kesînlikle dîsa gotin, Ya Mûsa em esla heta bi heta daxilî wî Qud, erdê muqedes nabin madam û fîya heta ev emalîqe tê dabin. Fezheb ente we rebbuke feqatîla. Tu Rebbê xwe herin herb bikin bi wan re. Ê yanê dibên tu Rebbê xwe yanê ya bi îstihza dibêjin ya jî ew nizanin ku Rebbê alemê bîzzat ew ê çawa were ew Îsa cinsiyeta wan neyeke çawa yê bi hev re Her bikin ya ji cahiltî dibêjin ya jî bi tinaz dibêjin. Înna ha huna qaîdûn a em li vê dira rûniştîne. Qale, Mûsa ji wan re got, Rebbî înnî la a wextê ku wisa dibêje Hezretî Îsa ji wan bêumîd dibe û indî yanê destê xwe ji wan dişo û wan li vî ezabê Xweda dêle. Aleykumesselam we rehmetullahi we berekatuh. Qale Rebbî înnî la emlîku îlla nefsî we exî. Ya Rebbî got ez Namilkînim îlla nefsa xwe û birayê xwe. Ez û birayê xwe ancax, yanî ez ancax hakimiyetê karibim li nefsa xwe û li birayê xwe bikim. Başqa kes bi xebera min nake, ya Rebbî, indî evana aîdê te, tu çi dikî tu serbestî bi wan. Fefruq beynena we beynel qewmil fasiqîn, ya Rebbî, tu me û vî qewmê fasiq ji hev biqetînî. Yanî tu ji hev biqetînî û sankî ku tu wextê ezab bidî wan, bila em jî nekevin ber ezabê wan. A Rebbê alemê ew çaxê Ev ya, yanî dimnen weka ku nifirekî bû li wan dike Hezretî Mûsa, Rebbê Alemê wiha dibêje, Qale fe inna muharremetun, fe inna, ev erdê muqeddese muharremetun aleyhim, heram e li ser wan, erbeîne sene, 40 salî ew nikarin tekin erdê muqeddes. Yetîhûne fil erdî, evana ew ê miheyyer bibin di erdê de, fela te'se alel qewmil fasiqîn. Îndî piştî ku Rebbê Alemê ewa dibêje, Hezretî Mûsa hinkî mehzûn dibe. Ku eyvana 40 salî çawa di erdê de wisa şaşqin rê rêya xwe hunda bikin û bigerin, îja ew çaxê ku mehzûn dibe, Rebbê Alemê dibêje, Tu li ser qewmê fasiq mehzûn nebe, însanê fasiq ceza heq dikin. Ew çû. Wetlu aleyhim nebe ebney Ademe, Ji bibê xwe bixwîne li ser wan, ya Muhammed, hîkaya nebe'a, behsa her du zariyê Adem, bil heqî. Yanî heqî le rast belkî yanî berî pêxember aleyhisselam jî evê behsê gelek şekil hatiye gotinê ama dibê en en şeklê rast ya Muhammed pêxemberê min tu bixwîne li ser wan. Îz qerreba qurbanen wextê ku kirin qurban qurbanekî yanî wextê ku Qabîl û Habîl evana di her yekî ji wan Hezretî Hewa bi wan re qîzekî jî diwelidîne. Îja Hezretî Adem bi wehya Xweda qîza vî zikî li kurê vî zikî dixwaze ku ew bike. Wextê ku xwişka Qabîl dixwaze bide Habîl, ew çek Qabîl dibê xwişka min xwişik e, ez qebûl nakim tu bidî Habîl. Îja ew çaxê Xweda ji hestî Adem re dê bira qurbana xwe bidin. Qurbana kîja ji wan qebûl bibe, ew dawa wan heq e. A wextê qurbanê didin, qurbana Qabîl qebûl dibe, a ew çaxê ji xwe a mesele li ser wî ye. Îz qerreba qurbana, wextê qurban dikin qurbanekî fetuqubîle min ehedihîma ku ku Habîl e. Qurban qebûl dibe ye ji yek ji wan. Ji Habîl qurban qebûl dike welem yuteqebele min el-axerî, ji Qabîl Qebûl nabe qurban. Qale, Qabîl jê re dibêje leeqtulenneke, ez te bikuşim. Wî tehdîd dike bi kuştinê, dibê wellahî ku tu xwişka min mehr bikî, her çendî qurbana min qebûl nebîye jî ez te bikuşim. Qale innema yeteqebelullahu minel mutteqîn. Ev Habîl jê re dibêje qurban ancak qebûl dibe ji însanê mutteqî. Neqebûlkirina qurbana te sûcî wî ne ez im ku tu min tehdîd dikî bi kuştinê. Belkî ew nefsa te ya pîs e, tu. Tu ji ber ku ne miteqî tu ji fasiqa yî a tu lomê dikî, lomê li nefsa xwe bike, lomê li min neke. Leîn basatte îleyye yedeke, eger tu dirêj bikî destê xwe bal min va, ji bo kuştinê lîteqtulenî, ji bo tu min bikujî, ma ene bîbasin yediye îleyke, enînim e destê xwe, ez bim ji destdirêja ku e destê xwe dirêj bikim bal te va, lîeqtuleke, ji bo e te bikujim, înnî exafullahe, ez ji Xweda ditirsim, ez te nakujim Rebbel alemîn, ku ew ji Rebbê alemê ye. Înnî urîdu en tebûe bi îsmî we îsmîke, Ez dixwazim ku tu hilgirî gunê min û xwe tev, tu hemil bikî gunê min û xwe tev, fetekûne, yanî ku tu min bikujî, gunê min jî têkeve stiyê te, a ez vî tiştî dixwazim, lê belê e naxwazim ku ez gunê xwe û te tev têkim stiyê xwe, fetekûne min eshabin nar, tê ew çax bibî ji ehlê agir, we zalike ceza'uz zalimîn, a ev ya jî cezayê însanê zalim e. Fatawe'et lehu nefsuhu qetle exîhî. Indî jê re rihet kir, jê re rihet kir, jê re muzeyen kir, kêfxweş kir, nefsa wî kuştina birayê wî, feqetelehu, wî jî kuşt, feasbehe minel xasirîn, û geriya ji xesarkira. Febe'esallahu guraben. Îca dibê, dibê 100 salî filan birayê xwe da ser milê xwe gerand, indî bîn jê dihat, qijik hatin dora wî diçûn dihatin, A di heb qijik ku hatin li serê li hev xin, îja yekî yekî kuşt. Ev ya nizanbû ku ê bike ku derê, bike ku derê. Heta tê ba Hezretî Adem, Hezretî Adem jê dipirse dibê kanê Habîl? Dibê ez qeybek çî Habîl me, çi zanim Habîl ku ye? Dibê te wî kuştiye ne wisa? Dibê di rûçikê te de bêliye wextê ku çawa wî dikuje û bedena wî sax reş dibe. Berê spî biye, bedena wî sax reş dibe. Dibê te wî kuştiye loma. Bedena te reş bûye ez qey nizanim. Îcar ku qijikî qijikî dikuje, qijik radibe, qijika dinê dike axê ku ev ya nizanbiye ku ew ê birayê xwe bike axê çawa bike, an qijik ku qijikê dike axê, ev ya dibe yaziq be ji min re ku ez çawa nikarim weka vê qijikê min nizanbû ku min birayê xwe jî têkira axê têkira mezel. Febe'esallahu fil ardî, binê febe'esallahu guraben. Xweda qijikekî dişîne, yebhesu fil ardî erdê dikole, liyuriyehu ji bo nîşan bide keyfe yuwarî sew'ete exî, ew ê vî laşê vî cenazê birayê xwe çawa têke axê, a ev ya dibê qale ya weyleta, yaziq be ji min re, e'eceztu en ekûne mîsle hazel xurabê, ez aciz im ku ez nikarim bibim weka vê qijikê jî, a feuwarî sew'ete exî, ez vî cesedê birayê xwe têkim axê, feasbehe minen nadimîn, û digere ji xesarkira.